Bismillahirrahmanirrahim. Gelî mirova. Ya eyyuhennas entumul fuqara ilallahi. Win feqîr û muhtacê bal Allah Teala bena. Wallahu huwel ganiyyul hemîd. Allaha ê dewlemend ku ne muhtacê ti kesî ya û el hemîd ew ê ku layîq e ku pesnê wî werê dain. In yeşa yuzhibkum eger Allah Teala bixwaze ew ê we bibe ve ye'ti bi xelqin cedîd di şûna we de ew ê mexlûqine nû wê bêne. Ve ma zalike alallahi bi ezîz. Ev tişt li ser Allah Teala ne tiştekî giran û zehmet e. Yanî hûn dibê qey ku em îbadet nekin. Haşa wê kêmayî bigihê Allah Teala. Qey Allah Teala muhtacê me ye? Na. Wê Allah Teala we bibê di şûna we de hineke nû ew ê bênê û li ser Allah Teala ne tiştekî zehmet e jî. Wela teziru waziretun wizra uxra. Ti şexsekî gunehkar gunhê kesekî din nahilgirê. Yanî her kes, hemû kes mesûlê bi xwe ye. Ne bav gunhê kur dihilgirê, ne kur gunhê bavê xwe dihilgirê. Yanî bav çiqa pîs jî bê ku kur î salih bê, mu'min bê, Allah Teala nabêje wela bavê te yekî xirab a, tu jî weke wî tê ceza bikişênê na. Yan kur çiqayî xirab jî bê piştî ku bav qenc bê, mu'min bê, bawermend bê, ehlê îmanê bê, Allah Teala nabêje wela kurê te î xirab a, tu jê cezayî bikişênê na. Hemû kes ew ê cezayê xwe wê bikişênê. Piştî ku me wezîfa xwe kir, me emrê marûf û nehiya munker me kir, me emrê qenciyê kir û men'a ji xirabiyê me kir, êdî hingî em ne mesûl in. Lê dema ku em bihesênin, em xwe bêdeng bikin, em bê min ne tijiyê de, serê min jê nayêşê, ma min tijiyê de, ava hingî em jî dibine şirîkê wî gunhî. Ji xwe Rebê Alemê Di sûretê Maîde de divê lanet li Benû Îsraîliya hate kirin li ser zimanê Dawid pêxember û li ser zimanê Îsayê kurê Meryemê. Bi sebeb ku ji heddê xwe derbas dikirin, bêemriya Allah Teala dikirin ku çi bû? Emrê marûf nedikirin û men'a ji xirabiyê nedikirin. Eleqa xwe pev netanîn, serê xwe jev netêşandin. Sebeb wilo Allah Teala lanet li hemû banand. Naxwe divê ku em her tim emrê bi qenciyê bikin û men'a ji xirabiyê bikin. Em teblîxê bikin. Wezîfa me teblîx e. Êdî kî îmanê tênê kî nayênê esil ew in.